Bergevanê binayekî û rahênerê tîma futbolê a Seyran Tepemezer Tekçî di hevrikiyeke Liga Master kuş tîmên futbolê yê ji lîstikvanên temelê wan di ser 40 salî de ne pêk tê bi cil û bergên xwe û kelecana xwe ya li hember hevrikiyê di medya civakî û ragihandinê de bûye fenomen. Piştî ku navdar bûye her kes pê re selfî dikşînin û eleqeyeke zêde nîşan didin. Mezher Tekçî dergevan destpêka rojê de tê ser karê xwe û hem binaya ku lê dergevanî dike paqij dike, hem jî derdora binayê. Piştî ku paqijî xilas dibe, ev car wek rahênerê tîma Seyran Tepe bi lêstikvanên ku dema wan guncav in re antrenman û amadekariyan dike. Tekçî radibîne ku ji futbolê jî ji cilên kurdî jî gelek hez dike û kêfxweş e ku bi wan navdar bûye. Şalor elek Diyarbekir ev ya şalor elek Diyarbekirin. Ev tişta hez dikim. Ev bi ya iş dikim. Ev ya çopê top dikim. Yalnız xanım her roj şu, xanım her roj şu. Her roj uyti dike. Ya dibe ez daha nakim. Bu gotu naki. Ez meşhur bime xanım valla ecdez ete dişim. Kim dibine? Dibe tişki xoşe. Yani şarval elek şu ev beri Diyarbekir bu. Ana rakirine. O eşta bejim kim bit bine bimbra fotoğraf dikşine de bit çiki hoşe mesela çi maşa Ahmedi çi maşa Diyarbakır Spor'u ayrıca az ama amigoye farkı ne mesil on Spor'u çi Albana me es kilam adbim kilamı bered bim adbim kanya mazın kanya dila naze ucum naze ucum teştu sitil nava mila vallahi naze ucum keçi çave tekorbe naze ucum naze ucum mra heye sabra dila vallahi naze ucum. Lêstikvanên tîma Mezher jî zêdetir nas û dostê wî ne. Evdirehîn Deniz jî wek Mezher dergevan e û forvet ango hêrişkarê tîmê ye. Evdirehîn jî tîne ziman ku tîma wan niha zêdetir balê dikşîne û ev jî dibe sedem ku ew jî baştir bileyzin. Û roja Mezher Tekçî dibe Mourinho-yê xwecî wiha behs dike. Ez û qelecî qarşî ma tabî ew jî heqilî hingî. Vata qalaji gizli at eji gizli çu me wa melav qal qaza bra che nebe ama mini yo khavet sa qalaji ra darvas pu çu out e top oji prayers bu gerçekten yani prayers bu o hers bu men nedi tabi az top dizim din şevqi qul arde dakhil ve deri meşhur de artık moğol navet moğol babet meşhur nedi bu me daha zevk alıp da ser topi me daha teknik direktör me daha hazbekin. Liga Master li Türkiye ji 20 tîman û 2 gruban pêk tê ku lêstikvanê wan di ser 40 salî de ne. Tîma Seyran Tepe jî di gruba xwe şeşemîn e. Sıdık Eren, Kürdistan 24, Diyarbakır.